Navê min Ehmed e, ez ji Kobanê me. Ji 2005an ez ji Kobanê derketim, yanî nêzîkî 18 sal in ez li Almanya me. Niha cî min li Kolnê. Tiştên bi otêle de girêdayî, tiştê bi bi restoranta de girêdayî, yanî baş tena dişon. Destmalê ser masan in, çarşefî otêlan in, peşkîrê î destan in. Yanî tiştê ku bi bi restorantan û bi hotêle de girêdayî be, em wa tiştana dişon, wê xizmetê ji bo mişteriyê xwe dikin. Zehmetiya vî karî jî heye. Zehmetiya xwe meselen girê tu bi zibûnê xwe de bi mişteriyê xwe de girêdayî. Tu meselen ez bixwazim herim tetîlê zehmet e. Ez nikarim cî xwe bigirim. Ji ber vî hawî zehmetiyê xwe bi vî rengî hene. Zehmetiyê didiyan gerek xiradî wan a. Yanî tiştê ku me carm wihan haniye, me şiştiye em kê vegerîn gerek di wextê xwe de were vegerandin. Nabê mesela wellahî ez siba vegerînim ya du siba vegerînim çek nabê gerek yanî meweda xwe hîro ye gerek hîro were vegerandin. Bi çendekî ez muşteriyê xwe peyda dikim. Bi rastî pakbûna karên min muşteriyê min ji min re tîne tê. Heger alman yanî muşteriyê min bîtirî xwe alman in. Heger ku karê min ne pak be alman nê cem min. Muşteriyê min ne tenê li Kolnê ne, muşteriyê min li Bonê ne, ji Bergisch Gladbach, li Bensberg, Leverkusen, DHL Centra wan Köln e. Ewa em ji qismî events yanî qismî îhtîfalat munasebatê ku ewana tenzîm dikin. Meseln tînin ji me re em tiştê wana elem in, destmalê ser masan in, pir tişt in. Tînî te em ji wan re hazir dikin, parçeyê me heta darê digê Îmarat, digê Berezîlê, digê Arjantîn, darê digê Çînê. Yanî tiştê ku em ji wan re çêdikin dîrekt dişînin. Meselen yek ji wan şîrketê ê paqijî a Kolnê, ew jî jê re dibên AVB, ew jî muşteriyekî me ye.